Li New Yorkê Festîvala Şeşan a fîlm û çanda Kurdan bi bernameyeke sê rojî hate lidarxistin. Di festîvalê de bi tevê nîşandana fîlmên dirêj, kurtefîlm, belgefîlm, müzik, xwarinên Kurdan jî ji bo temaşevanan hate pêşkêşkirin. Di festîvalê de 21 fîlm û pirtirê wan fîlmên derhênerên Kurd bûn hatin nîşandan. Her wiha festîvala îsal ji bo bîranîna Jina Aminî hate pêşkêşkirin. Em dixwazin em her kesê bînin bira û ser çavan werin bi xêr werin û em dixwazin her Kurdî bibînin. Her Kurd di vî festîvalê de bînin. Ev festîval tenê ne ameyê a hemî Kurdan e. û hêvîdarim ku em ê her sal zêdetir Kurd bibînin û zêdetir milletê bikevin name û gel jî werin ya ji vê govenda xwe bigirin, fîlmê xwe temaşekin û şand û ferhenga xwe ji nêzik ve naz bikin û jê dûr nekevin. این هافلام karton dest pê bikin. Di heman demê de hin aktörên fîlmên Kurdan jî îsal beşdarê festîvalê bûn. Yek ji wan beşdarvanan jî Cey Apto bû. Apto di fîlma Mano Xelîl de ya bi navê Cîran de rol hinda bû. Apto bi eslê xwe ve Kurd nîne, lê got ku ew xwe wek Kurdan dibîne. I am so happy to be in New York at the Kurdish Film Festival. Ez ji bo nîşandana filmê bi navê Cîran hatime festîvalê. Ji ber vê yekê, ez gelek dişadim û ez hez dikim bersiva pirsên her kesî li vir derheqê filmî bidim. Ez xwe weke beşek ji civata Kurdan dibînim. Ez ji bo kişandina filmî çûma Kurdistanê û min gelek hez ji wê rê kir. Ez hêvî dikim ku film li cîhanê ji aliyê her kesî ve were dîtin. Represented again and again, and I hope everyone in the world sees it. مفروض عليكم تتعلموا اللغة العربية، أن تشعروا باللغة العربية، أن تحسوا باللغة العربية. زۆر خۆشحاڵم کە لێرەمەوە لەگەڵەوەی کە زۆر دوورم لە وڵاتی خۆم بەڵام هەست بە شانازی دەکەم کە هەموو کورد ببێ جیاوازی لە چ جێگایەکەوە هاتوین هەموو پێکەوە یەک پەیامان هەیە بۆ هەموو دنیا و بە دڵنیاییەوە فیلم یەکێکە لە باشترین ڕێگەکان بۆی بە جیهانی بڵێن کە ڕابردووی ئێمە چ بوو ئێمە لە چ ژیانێکدا دەژین. Di festîvalê de fîlma nû ya bi navê Kobanê jî cara yekem derkete pêşber. Di fîlmê de parastina Kobanê li hember Daişê derdikeve pêş. Fîlm ji aliyê temaşevanan ve pir hate ecibandin. Ne tenê ji bo taybetmendiya Kobanê. Her wiha ji ber ku fîlm bi şêveke gelekî profesyonel hatiye çêkirin. Sinan Tunçdemir, Dengê Amerîka, New York.